Di 2023 de karibe bi cî bîne ku Bakurê Sûrî û Helebê wê mentiqa hanê bike girêdayî xwe û hem jî Mûsil û Kerkûk û ew deverana jî bike girêdayî xwe. Lê di du aliya de ev xewna wê têk çû. Yek jê gerîla, hêzên gerîla ku îro xeta parastina rûmetê ne a tenê miletê Kurd a miletê Rojhilata Navî bi tevayî tê dîtin û bi rastî jî îro her kes hêviya xwe di gerîla dibîne ku li hember vê faşîzma Tirk îro kare serkeftinî gelekî giranbiha bi dest xîne. Û ya din jî Rêveberiya Xweser ku li Bakur Rojhilatê Sûrî ku îro ew jî ew pîlanê dewleta Tirk ku çawa şoreşa Sûrî têk bir dewleta Tirk Bakur Rojhilatê Sûrî karîbû vê projeya xwe ev meşrûyê Rêveberiya Xweser ev hemû pêkhatiyên vî welatê vê herêma hanê ku bi hev re ev meşrûya hanê bi hevdû re hem parastina mentiqê hem avakirina saziyê wê Ku vê derkê bû piştî xwe peymana civakî ku sererast bû û piştî kongrê çara yê Mesedê jî ji xwe her kes hêviya xwe dîtin di rêberiya xwe ser ku xelasî ji vê aloziya dondirê Sûrî de.